Her li Bakurê Kurdistanê stranbêjeka diya genç heye bi navê Rojbîn Kizil ku tenha çend berhem û klîb jî hene. Ew xwe xelka Mêrdînê ye li Bakurê Kurdistanê lê li Almanya dijît. Seredana Dihokê û Herêma Kurdistanê kiriye û niha kar li ser hindek berhemên nî diket ku ew dibêjit bernameyê wê de şeş klîpan wêne biket û belav biketin. Aryan Berwarî peyamnêrê war jî fîçerek gel de çêkiriye. Em bizanîn kar û proje û berhemên Rojbînê dê çi bin û bûmayka war û peyamnêrên war çi dibêjî di vê fîçerê bibînîn. Bi va naziya wez xapandim, Devir û çerx li doram gerandin, Gelek hîstir bo te barandin, Roj kete dil xweş nekir yarî. Rojbîn Kizil, Keça Bakurê Kurdistanê ye li welatê Elmanya dijît. Di jiyê neh saliyê de dest bi jenîna muzîkê û strangotinê kiriye û Piraniya stranên wê li ser doza kurdî û evîniyê ne. Bas li karê xwe yê hunerî diket. Ez neh salî bûm min dest karê muzîkê kir. Çûme qursa tembûrê, dûra min pê re jî min stran digotin. Nihakê yanî strana qlîba menî pêş yekemîn yakî profesyonel me çêkiribû a Şingalê bû. Ew jî ji ser şoreşgeriyê bû, ser xwe ku ev tişt li wir rabûn û dûre me strana ma rojekê nayên bîra te me kişandibû. Me wênekê li Bakurê kişandibû li Mêrdînê. Ew ser evîndariyê bû. Tiştê te kir ji bîra narî, hîj ji te re dibêm yarî. Tiştê te kir ji bîra narî, hîj ji te re dibêm yarî. Te kezeba manî xwarê, were dilê min şa bike, were dilê min şa bike, were dilê min şa bike. Niha li Herêma Kurdistanê ye û bo mayê sê rojan dê li Duhokê mînît û careka dî dê vegerîte welatê Elmanya. Niha kar li ser şeş klîpan ku li bajarê Mêrdînê li Bakurê Kurdistanê kar li ser diketin. Me gelek kişandine yê profesyonelî me heft wilo me kişandine. Ew got me niha kê me nav got û em niha heziriyê qilîbê dijî dikin. Şeş heft qilîbê me em hezirê dikin em ê wir Bakurê me vir bikişênin. Belê ew jî ser evîndariyê, ser şoreşgeriyê. Belê ez gelekî kêfxweş bûm xwe ku ev çêk çêkirin. Dixwazim ku Kurdistanek me çêbê. Te ku me wê çêkir, dixwazim ser pêşmerge, ser yekîtiyê behs bikin, çêk bikin ew jî nav nav wir de hebê. Xwedî dîroka nîşanî ji bona te navê nîşanî Xwedî dîroka kevnarî ji bona min. Babê stranbêja genç Rojbîn dixwazît zêdetir peywendî digel hunermendên Herêma Kurdistanê hebît da ku bişên hindek karên Xwezî me vegiriya nalînê ew rojê me yî berê canê Xwezî me vegiriya nalînê ew rojê me yî berê canê Min digoşt her tişkî bêjim lê te digot tişta bêje lolo Te digot tişta bêje lolo Min digoşt te tişkî bêjim lê te digot tişta bêje lolo Te digot tişta bêje lolo. Rojbîn di jiyê 17 saliyê de ye. Xelka Nisêbîn ya ser bi bajarê Mêrdînê li Bakurê Kurdistanê. Niha li bajarê Bîlen ya Elmanî dijît. Nêzîkî 60 strana durist kîne û niha kar li ser hindek klîpên dî diket.